Demê ez yê biçîk û bi rex dêka xwe ve dinivistim. Her şev min hêviyek dixwest. Bo nimûne, min hez kir yariyekê min kirît. Dêka min digote min, Ez dê bi te kirim belê pî merciyê ger tu binivî. Yan jî min hez kir min bi bete mezintirîn bajarê yariya li dinyayê. Got ez dê te bimê belê pî merciyê ger tu binivî. Şevekê min pisyar jê kir û gotê, Eger ez mezin bibim, erê ez dê gihime hemî hez û hêviyên xwe? Gote min, Erê tu dê gihiyê, belê pî merciyê ger tu binivî. Hûn dizanin, hemî şevan bi wan hez û hêviyan ve ez nivistim. Hind nivistim heta mezin bûyim û daxwaziyê min biçîk bûyîn. Dê bi şev dayika min hate xewna min û pisyar kir, Nûke jî berî binivî, hizir li hez û hêviyên xwe dikey? Min gote nexêr, bi şeva ez nanivim. Got bo çi? Ma te nûke çi hêvî û daxwazî heye? Min gotê bes tu li vêrê bî, min çi hêvî û daxwazî nînin. Got ez dê hewl dem ji nav xewna te bi derkevim û bêhme dev te, bes pî mercê ger tu binivî.